Ew amanêt xwarin û vexwarin tê de hebitin, divêt bêne peçinîn û çênabitin ew hilêvirî bimînin. Ji ber wê hedîsê ya Îmamê Buxarî ji Cabirî vediguhêzitin, dibêjitin Pêxemberî silav lê bin got, Xemmirul ewanî we ewki'ul esqiyeh we ecîful ebwab wekfutu sibyanakum indel mesa fe inne lil cinni intişaran we xetfa. Yanî amana pêçin, nexêvin, nehêlne hilê virî, demê hîn tinivin. Taban meqsed pê ew aman in yê tiştekî xwarinê yan vexwarinê tê de hevitin. Û derê kunêt avê girê den, ew kunêt avê dikenê, yanî amanêt av tê de bitin wekî tanka bermîla yan kunêt avê wekî berê tatine bikarînan, dibêje dergehêt wan jî bigirin, nehêlne vekirî û dergeha bigirin û li mexrebiya Demê roj ava dibitin, biçîkê di xwe bikene di jor ve, yanî nehêline li kolanê û ser cada, çunkî li wî demî ecna derkeftin û revandin heye. Yanî eger kesekî biçîkê di xwe hêlane ji derve li demê roj ava dibitin û belayekê bi serî hat şilayê ecna ve, Bila lomey kesê neketin, lomey xwe biket. Ji vê hedîsê tête zanîn ku çênabitin mirov amanê dixwarin yan vexwarin tê de hey bi hêlte hilêvirî. Di hedîseka dî de hatiye ku derdek heye, êşeka hey, Pêxember silav lê bin di hedîseka xwe ya dirust de dibêjitin êşeka hey salê şevekê dibarit. Yanî salê şevekê dibaretin tête erdî, lew çênabitin wan amanet av tê de hey pêl te vekirî. Yanî salê êşeka hey tête xwarê diçite di nav avê de û eger mirovî ev ava he vexwar bite egera hindê ev êşe bête mirovî ji ber vê çendê amanet av tê de wekî tanka yan bermîla yan dolka her tiştekî hebitin eger hat û av tê de hebû demê nivistinê divêtin mirov Qepaxê bêhtê û bigiritin nehêlte vekirî. Û mesela vê êşê jî ji wan meselan e yêt ku di hedîsa pêxemberî de hatî silav lê bin û heta vê gavê li dîv zanîna me hişta tip negehiştiye vê meselê ku bizanitin kanê ev e çi êş e û nedîre ev êşe bitin ya pêxember silav lê bin behs jê diket dibite egera hindê ku hindek êş Serê mirovî bên. Nêzîkî ji vê meselê dibêjîn ed hedîseka dî de ya Îmamê Ehmed û Buxarî ji Cabirî vediguhêzin hatiye ku Pêxemberî silav lê bin gotiye, Wa ekfi'ul aniye yanî amanît xwe dernişîv biken demê nivisnê bi şevê. Meqsed pê ew aman in yê di vala yê çi tê de nebit. Wekî qazana yan sênîka yan her tiştekî hebet aman eger yê xalî bû, Çi tê de nebitin ya dirust ew e mirov dernişîv biketin li pişevê. Her wisa eger hat û tiştek tê de hebû nixêvin û peçinin nehêline hilêvirî.